Li gor çavkaniyan ji aliyên dewleta Îranê û hêzên wî yên herêmê ve ji 28 Şibatê heta niha bêtirî 400 êrişên dronî û mûşekî li ser Herêma Kurdistana Iraqê pêk anîne. Herî dawî li Hewlêrê navçeya Solan Taxa Xelîfan êriş li ser pêşmergeyan hate kirin û di vê bûyerê de 6 pêşmergeyan jiyana xwe ji dest dan û 30 pêşmerge jî birîndar bûn. Serokê Waqfa İsmail Beşikçî İbrahim Gürbüz ji dengê Amerîkayê re helbesta Îranê ya ser Herêma Kurdistanê nêrxand û ragihand ku ev êrişana lawazbûna Îranê nîşan dide. Êrişê devleta dagirker Îranê li ser Herêma Kurdistanê û hêzên pêşmergeyan bi tundî şermezar dikim. Ev êriş mixabin li Kurdistana Başûr hemû Kurdistan dagirker ve hatiye dorpêşkirin. Ev êriş tunekirina Kurdistanê ye armanca wan ev e. Naxwazin li Kurdistanê keve derê rojhilata navîn de ava bibe dewlet. Gürbüz li ser geşedanên dawî jî rawestiya û diyar kir ku herçi dibe bila bibe dê Kurd ti gav ji mafên xwe yên rewa wê dest bernedin. Nav şeran da devlet ava dibe. Ev şer aliyê Amerîkî û İsraîlî li dijî Îranê tê meşandin. Li rejîma Îranê nehûşe vana vê şerê bernadin. Gerek Kurd jî vê firsatê de istifade bike. İran û heştê şabî ku ev rêxistin li Iraqê dibin kontrola Îranê de ye. Pêk ve pêşî li Herêma Kurdistanê êriş birin ser saziyên Amerîkayê û dûra jî êrişî pêşmergeyan kirin. Nivîskar û rojnameger Namık Durukan sedema van êrişan bi du noktayan vagirê dide. İran'ın Kürdistan'a bir süreden beri yoğun... Êrişên Îranê eva demeke li ser Kurdistanê berdevam dike. Li gor min du sedemên van êrişan heye. Yekemîn, Amerîka li vê herêmê di warî siyasî û leşkerî da hêzekî mezin û çalakiyên wî hene. İran armanc dike ku li vê derê Amerîkayê lawaz bike. Ya duyemîn jî ew e ku İran dixwaze çavên Kurdan bitirsîne. Li gor çavkaniyên Amerîka û İsraîlê tê ragihandin ku pêkan e li Îranê tevgereka leşkerî jî were dest pê kirin. Durukan balê dikişine ser van geşedanan û Kurdan jî hişyar dike. Saldırılar önümüzdeki dönemde daha da artacak. Ev êrişana wisa dixuye ku di rojên pêşiya me da dê bêtir zêde bibin. Amerîka wê di vî warî da bergiriyekî çawa bigire nizanim lê pêdivî bi rawastandina van êrişan heye. Di rojên pêşiya me da heke tegereke bejayî bibe İran û heştî şabî wê li ser Kurdan bêtir êrişên dijwar bimeşîne. Piştî êrişan dema ku rejima dewleta Îranê lawaz dike ve ew jî yekser êrişî Kurdan dike. Lê li Tirkiye jî Kurd vê yekê bi tundî şermezarî dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, İstanbul.